Îbrahîm Şêxo, rêveberê Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê, Mamoste tu ji xwe vegeriya bo Efrînê, tu bi qafîleya dawî re vegeriya, tu demekê ma, niha jî tu bi serdan hatiye Qamişlo, tu bi xêrê hatiye. Ez dixwazim ji te bizanibim rewşa Efrînê piştî ew qêj sal ku te dît, rewşa Efrînê çawa ye? Efrîn hîn wilo xweşik e? Destpêkê silav rê ji bo we ji bo qenata Rûdaw. Rastî yanî piştî 8 sal ez li kuşberiyê mam û min dema serdana Efrînê kir yanî rastî rihê me ra ji car din ve ava dikê û û ancî din jî tiştin hebîn yanî ne gur dilê me bîn. Yanî ez ketim bajara Efrînê rastî gundewarê wê wekî pir ne wekî bê bes bajara Efrînê xelkê Efrînê bi xwe yanî wana zîde hebin jî lê kesên din jî ê di wê derê mane heta niha tu dibînê yanî ev ew e. Yanî şek û guman e ji bo çi Efrîn heta niha mesela ev xelkê de mane ji ber ku em zanin Sûriye rizgar bî, Sûriye nema artamê rêk wen girtin hemî xelk lazim vegeriyane çawa xelkê Efrînê vegerîn xelkî wir lê wê dîmena tu dibînê yanî hinekî me re ne baş dibe. Yanî ez te fêm bikim navenda bajarê Efrînê dema ku tu derbas dibê dê naşibihe xwe ne Efrîna berê ye. Erebê hawirde hîn tê dihenin. Mamoste Brahîm teqrîben çend malbatê erebê hawirde hîn di Efrînê dihene ti amar li ber destê we hene? Yanî mesela rêjeya ereban ê li Efrînê de mane heta niha yanî yanî bê Efrîn herîma Efrînê sedî yanî kêmtirî 25 tê de hene. Lê tenê wek em bibînin îhsaî hatiye çêkirin Ji bo te dî serdana parêzgehê li Dêrzûrê li Efrînê kirin, ji bo derdora 1700 malbet navî wan nivîsandine heva hem li Efrînê hene hem jî Cindirêsê ne. Hev lazim e bi zû derkevin. Yanî hev wek tiştê dixwestin. Lê hejmar ji wê bêtir e. Bibêjin navçeya Raco hene, hin navçeya Bilbilê hene, malbetê wê derê hene yan dikin bibêjin heta niha yan derdora 5000 malbet derê hîn hîn di wir de ê hebin. Yanî seranserê Efrînê giştî. Lê 1700 navî wan nivîsandine ev hemî xelkê dêrê ne û ê ew ê ne bo kamelê ne û wan bîr nekin hinek jî ê bakurê Helebê dundê bajarê Efrînê me dîtin li Eşrefiyê taxa Eşrefiyê yanî hîn xelkê bakurê Helebê Heyan Herêtan Enedan û derê în hev jî hene ev jî ji ber vî em dibînin yanî în rewşa Efrînê temamî zelal nebîye ew xelkê Efrîn yanî Efrîn venegerî kurdewariya xwe giştî yanî em dîsa dibêjin xaşik e rind e dere Lê wek berê nebîna. Ji xwe heşt karwan, heşt qafîle vegeriyan. Teqrîben hejmara ew kesî ku vegeriyane çi qeyse ne û rewşa wan niha gava tu çû te dît çawa bû mamoste Brahîm? Her kes vegeriyayî malê xwe li gorî ku gelek kes peywendiyên min re jî dikin. Gelek kes venegeriyane malê xwe jî û gelek kes jî hene malê wan ketine ber topbarana de yanî okê malê wan vala ne kes tê tune ye lê bi kêr nayê ku mero tê de bijî. Ew kesê ku vegeriyane niha rewşa wan çawa ye? Bêtirî 80,000 welatî vegerîn. Yanî malbetê vegerîne 8720 malbet wek hatiye ragihandin. Lê belkî 8720 malbat vegeriyan. Vegeriyane. Û hîn ez min zêtirî wê ji ber ku kesin din vegerîn vî kerwan kesin hene berê vegerîne yanî di hejmara van dikanê bibêje yan nêzîkî 9000 malbet yanî heye li ser erdê. Lê ji wan niha me got 1700 malbet dama navê wa erebên hewirde nivîsandine hewna yanî ji malê xelkê dane. Yanî bawer bike yanî hew kesna în malê xelkê vala nekirine. Û li kêleka wan jî yanî hene yanî recaya niha xelkê me vegeriye ez dibêjim hiro meselen 8000 malbet yanî 8720 malbet vegerîne lê em hîn li kêlekî wan yanî ji wan serî 120 heta 25 malê xwe venegerandine. Yanî ji wan 175 malbet ez zanim di ewê de komelgeha Neşticibînê de li gundê Keferûmê ne navçeyê Şerra hev xelkê vegerîne. Pir kes hene malbetê çûne li nav mirovê xwe rûniştine. Yani tevlî wan rûniştine. Sê mal, çar mal berî vê çend roj vîdeoyek belav bî ku em sê malbet tevlî mal malbetê xwe ne. Lê kesî kesî wi derê vegerin jî êk malê xwe vegerandine piraniya wan pere dane. Yani bacayên 2000, 3000, 4000, 5000. Berî vê demekî çend rojan yekî min re got ku serkirdeyên êd Hemzat ku di malê me de ne wek mezreakê ku 50,000 dolar dixwazin. Ya em ê xera bikin ya jî em ê tohmet we bidin. Yanî vê tiştnayî ne. Ev ev malê niha heta niha venagerin. Yanî em li am em destpêk ji bîr nekin silav û rêz ji rêveberiya Efrînê re ji vê her du aliyên rêkeftina 29 mehê çile çi ji rêveberiya xwe ser çi hikûmeta Şamê demkî. Yanî karekî baş kirin. Ez dibînim vegera xelkê me ya Efrînê. Biryarekî dîrokî bî. Yanî ji bo guhartina demografî şikestan li ser erdê xelkê me vegerî yanî her û çi bibê yanî rewşekî rast zehmet e baş e. Û emnil am li wê derê yanî rêveberiya giştî yanî dixwaze tiştekî bike. Lê ew rihê fasalîtiyê hîn hene. Ew kesê ku hîna mala xwe wernegirtiye û erebên hawirde di mala wî de ne mane emnil am ragihandibû ku navendek heye dikare lê gilî bike xelkê neçû cem emnil am gilî nekir. Çûnê hemî me jî got pirs dikin dê me gilî kirî bes ti gilî dikê bisebirî. Yanî sebir çi wextî ye? Ecêb meheke, şeş meh ne, salek bê kes nene bêtirî salekî gilî kirine heta netîce derneketî. Mamoste sedem çi ye ku ew ew jî venagerin malê xwe? Ew xwe xelkê kur in te behs kir parêzgeha Dêra Zorê. Dêra Zorê ne. Kur jî. Erê. Ğûta. Ê yek wî Ğûta jî hebin bes piranî ê alî şerqî ye. Dêra Zorê ê Hesekê ne Giwêran dera hentî de ne. Hev jî hero Ti hecetî wan yanî herû berê rejîma Beşar Esed berê hebî yanî niko vegeriyane hemî evay botan girtin. Lê herû piştî rizgarkirina Sûriyê ji heştê meha kanûna 2024 an yanî herû ew nema tu were carek din yanî ji bo çi maye ji bo gotin ezmûnê ezmûnên em bibêjin şagirtan yanî zarokan hew ezmûn yanî dawî bî nema. Proseya xwendinê belê. Proseya xwendinê nema. Ê duduyan Niha keskî gotin mala min li Dêrzûrê li erdê ye, ez ji çi derkevim? Hev pirsgirêk dewletê çareser bikê, alîkariya wî bikê û çawa bikê. Xelkê Efrînê neh sal koçberî herê malê xwe bifroşê yan derê malê xwe dikirê. Ya înê peran bidin heşt 10,000 dolar, 9000 dolar û ya ez dernakevim. Û pir kes gotine em dernakevin. Em dernakevin çil pişê wê hem bikin. Herû ez kê herim Efrînê mala min nadin min. Her jî pirsgirêkî mezin e. Yanî herû. Belê xelkê yanî malê xwe wernegirtine. Wernegirtin na. Yanî kesin hene sê mene çûne çar mene malê wan nedaniye. Gotibin yanî tiştê nedixwazin bikim. Heta yanî hacetê wan li wan bimînî jî tune ye. Yanî wê xelkê dêrê deran ne yanî endamên emn li am ne derin li Bûkemal kar dikin, derin derê kar dikin. Hew kilî Kilîtê wê şiq û malê bi wî re ye û mal girtiye, xwediyê wê li ber malê nikare malê xwe bibîne. Heta name çê bibîne. Heta li hev nekin ji bo perenê jê tê xwestin. Ya jî malbetê xwe vir hiştiye wek xwe re mezraet tê li virê bi hesê xwe dibînin. Yanî hev jî ev jî çi zulm e çi zor e. Niha kî bala dest e li Efrînê? Yanî em giş dizanin ku berê li Efrînê fesail hebûn, grûpên çekdar. Niha kî kîja hêz li wir bala dest e hîna fesail in ya jî emnul am e? Tiştî navî wan fesaîl nemane lê bes di wêneyê wan tu dibînî în heva kargehê wa bîn, navê di wa ser hene, cilê xwe guhartin, tevlî emn li am bîne lê bes karê wan tiştê wan yanî beşik dikin în bi navê în wek berê fesaîl li der ne lê rast dibê em ev emn li am ne. Emn li am jî yanî hero demek ji wa tê xwestin heta wa xelkê heta ku emn li am kane bi çareser bike lazim e Xelkê Efrînê tevlî wê ew ê bibe, tevlî wê emn li am bibin, şebabê di Efrînê, ciwanê di Efrînê kane bibe û xelkê Efrînê bi xwe rêveberî wê be. Yanî çi berpirsê ê herîmê be, çi ê şarederiyê bin, çi kes bin, yanî hîn bixwe bin kes din hene ne ji Efrînê kar dikin. Pirsa dawî zê ji te bikim ji xwe niha te got fesail nemane lê nîşanê wan mane û ew fesailana jî bûnin emnul am, kurd jî karin tevlî emnul am bibin. Gelek kes dibînin ku xala vegera koçberan xala herî girîng û baş bû di rêkeftina 29 Yenayêr de. Lê tu dibêje gelek kes ji wan hîn li dervê malê xwe ne û gelekê din ê ku çûn li malê xwe pere dane. Çima pere dane? Li ser çi esasî mane xaniyê wan in? Pişta wan tune ye. Kesî alîkariya wan bike tune ye. Cihê gilî heye, gilî nikane çareser bike. Yanî kesnê sivîl li şaredariyê li hember wê kesê berpirsê wê fesaîlnê di berê bi navê Emla Am den dike tu nika biskine. Malê wan nedane mecbûr dibin ya pera bidin ya jî êl derve bimînin. Ev ev jî pirsgirêkekî yanî em bibêjin emûmî ê vegerînê gihîştina Efrînê vê vê gotinê dikin. Te bi xwe wekû rêveberê rêxistineke mafê mirovan û ji xwe bi salê dû dirêj in. Te binpêkarî tomar kirin, kedek te hebû di qonaxên gelkî zor û zehmet yên koçberiya yekem û duyem û sêyem û çare te belgeh tomar kirine. Niha niha tu çû Efrînê te dît û te hat. Tu rewşa ku heyî te digîne berpirs û rayedarên pile bilind yên rêveberiya xwe ser. Te ji war dibêje ku niha rewş li Efrînê wilo yê. Tu van van agahiyan digîni berpirsên rêveberiya xweser û çi jî yê hikûmetê bin. Erê her tiştê ne em bangaziyê xwe dikin li aliyê ragihandinê bê çi bê lê heta niha fermiyetê me ti kesî berpirsyarên her du aliyan nedîtin ku wê tiştî bikin lê tiştê tê xiyankirin yanî em bi rêkeftinê re ne em dixwazin rêkeftin serkefê gor astengiyê çêbîne Lê em dixwazin jî her du alî alîkariya miletê me bikin. Yanî hemî xelk kêfxweş e. Lê êk li wan ciyana wan nexweş dike nikarin her malê xwe her tişkî sere kin. Gelekî spas Îbrahîm Şêxo Rêveberê Saziya Mafê Mirovan ya Efrînê gelekî spas ji bo te saeta te xweş. Spas ji we jî silav û rêz. Spas.